Xwendekarên hêja. Ez mamoste Ranya me. Îro ez ê waneya bîrkarî ya branşê refa hefta bidim wan. Îro me derbasî beşa duyemîn bin, beşa raveyên bîrkarî. Niha em di jiyana xwe ya rojane de raveyên bîrkarî pêk tînin. Ji bo hesanbûnê Dema gelek cara em di giriftariya de jî pêk tînin ji bo em zanîbin hesanbûna çareseriya vê giriftariyê. Dema niha ez dibêjim nîvê hejmara sedî tê wateya ez hejmara sedî belavî di duan dikim. Dema ez dibêjim îro min tişt pênûsek kerî û lênûs lê lênûs du qatê pênûsê bûn bi Vê demê tê bi em zanin û pênûs hejm 50 kirîbê dema pênûs 50 kirîbê lênûsa min du qatê wê ya tê wateya min bi sedî aniya. Vê derê de reveyên bîrkarî em ê nas bikin çi ne? Reveyên bîrkarî em pênasekê jêr binivîsênin. Ew hevoka ku ji hejmar û sembolan pêk tê. Hevoka ku ji hejmar û sembolan pêk tê. Revaya bîrkarî ew hevoka ku ji hejmar û sembolan pêk tên. Ha got mînakek bir. Mînak gom got do hevdanî X derxistinî sê. Ez vênakê ev revayeke bîrkarî ye. Ji hejmara ji sembola û ji bikaranîna hevdanê û komkirinê pêk hatiye revayeke bîrkarî ye. Ez werim vê revayê dema ez bikim hevok ez ê bêjim do vaye hejmara do, do hevdan tê wateya qat, du qat tê x zê li vê derê zê komkirin tê zêdey zêdey hejmara sisêyan. Got mînakeke dî bir. Got ham got yek. Yek belavî sê x derxistinî yek belavî sê x derxistinî çar. Tê wateya Ez dibêjin sêyeka x ku çar jê were derxistin. Li vir mînakeke dî cema min got yek belavî sê x derxistinî çar sêyeka x ku çar jê hatiye derxistin. Cem min mînakeke dî got min got heft x ev tê wateya heft qatê hejmara x. Cem me reveyên bîrkarî bi sê sembolan tê nîşankirin. Tim û daîm em sembola X dibin, sembolên wê bêtirî xwe em van sembolan tê nîşankirin. X, Y, Z. Ev her sê sembol di vê reveya bîrkarî de em didin nîşankirin. Niha em derbasî bibin ku em bînin nirx. Ka me çawa nirxê wê zanîbin? Nirxê hejmarî. Dema ez werim hejmarekî bidim ji devêla vê re ez biguherim ez ji devêla beşê tîpî yan beşê sembolî ku ez hejmarê ji devêla wê re Bi cih bigirim hingî em nirxê hejmarî bi dest dixin. Cem min em mînakeke bibin em ê nas bikin çawa me nirxê hejmarî em ê bibînin. Gonha min got cem min xwendekarek heye navî wî Azad e. Azad hat gatoyek kirîbû. Ew gato li çend parçeyên wek hev belav kirin. Çend parçên wek hev çêkirin. Ji vê gatoyê azad hat sê parça. Xwarin. Got dema ji vê gatoyê sê parça hatin xwarin. Destpêkê dibêje ma ka reveya bîrkarî bibînin. Pirsa doyê dibêje ka nirx bibîne nirxê wê, nirxê hejmarî dema x yeksanî 8 bê. Ez ê çawa nirxê hejmarî û reveya bîrkarî bibînim? Ez werim çareseriyê. Dibêje Azad gatoyek li çend parçeyan yên wek hev belav kirin yan jî qet kirin. Got ez werim her parçekî bi hêmaya X nîşan bikim. Çend parçe jê xwarina? Sê parçe. Dema ez sê parçe ji tiştekî dixwim mana tu ez jê ji vê gatoyê min kêm kirin X derxistinî sê. Destpêkê re veme ya bîrkarî dibe X derxistinî sê. Ji vê hemû parçê gatoyê min sê parçe min jê birina Azad ji vê ve her sê parçe xwarin. Cem e dibêje ya duyî ka nirxê hejmarî bîne dema X yeksanî 8 bê. Li vir X yeksanî 8 e. Her ci vê hejmarê ez ê ji devê la X ez ê bi cih bikim. 8 derxistinî sê yeksanî 5 li vê derê ev 5 nirxê hejmariya 5 parçe ji vê gatoyê maye. Li vê derê bi vî awayî me nirxê xwe nî hejmarî me bi dest xist. Niha em bînin pêkhateya bîrkarî çi ye? Reveya bîrkarî em dibînin di nava xwe de hevdanê digira, karanîna komkirinê digira. Ema pêkhateya bîrkarî ew jî sembola û hejmara di nava xwe de digire lê tenê karanîna hevdanê ye. Hevdana hejmar û sembolan e. Ez werim pênasekê bidim pêkhateya bîrkarî ez ê bêjim raveyeka bîrkariya ji hevdana hejmar û sembola ye. Ji hevdana hejmar û sembolan pêk tê. Reveyeke bîrkariya ji hevdana hejmar û sembolan pêk tê. Ez werim pênaseke bidim pêkhateya bîrkarî, ez bêjim pêkhateya bîrkarî reveyeke bîrkarî ye lê tenê bikaranîna hevdanê pêk tê. Ez werim mînak naserê binivîsênim. Gom got du qatê X, do hevdanî X. Gom got sê qatê X bi hêz du. Sê qatê X bi hêz du. Gom got dîsa sê X Y. Li vê derê meyzena ji du tîpan yan ji du sembolan pêk hatiye sê X Y. Cem me reve pêkhateya bîrkarî reveyeke bîrkarî ye ji bikaranîna hevdanê tenê hevdana hejmar û sembolan pêk tê. Cem me dibêje pêkhateya bîrkarî ji du beşan pêk tê. Beşên pêkhateya bîrkarî. Cem min ji du beşan pêk tê. Beşa destpêkê em dibêjin beşa hejmarî yan jî beşa qatî. Beşa hejmarî yan jî beşa qatî. Cema beşa duê beşa sembolî yan jî tîpî. Em niha werin mînak na bibin em ê meyzenin ka çawa ji du beşan pêk tê. Got niha min got 4 y. Li vê derê kîjan beşa tîpî ye û kîjan beşa hejmarî ye. Em hezanin çar hejmareka ev beşa hejmarî ye. Û em zanin y tîpeke ev beşa tîpî ye yan jî sembolî ye. Cem me niha çend mînaka kam werin di vê tabloyê de rêz bikin. Li vir beşa hejmarî, li vê derê beşa tîpî. Gumhat min got 7x. Yek belavî sê zêd x bihêz du. Niha gum got 7x. 7x beşa hejmarî heft e. Beşa tîpî x e. Ya dî yek belavî sisê ev beşa hejmariya beşa tîpî zêd e. Ya dawî x bihêz du. Beşa hejmarî pîşiya wê hejmara yek e lê hejmara yek em karin nenivîsên jî pêdiviya me pê nîne li vir beşa hejmarî yek e beşa tîpî x bihêz du ye. Cem min du cûreyên ravaya cem hene. Ravayên wek hev ev cûreya destpêk e. Çawa em zanîbin rava wek hev in yan jî na. Divê çi beşê wê weke hev bin heta em zanîbin ev rava weke hev in yan jî na. Ravayên yan jî pêkhateyên wek hev. Dibêjin pêkhateyên wek hev ew reveyên ku beşê wan î sembolî ya beşê wan jî yê hejmarî ne pêwîst e wek hev bin. Lê pêwîst e beşê wa yê hejmarî yê bûrîn yê tîp sembolî weke hev bin. Divê beşê wa yê sembol wek hev bin, hejmar ne wek hev bin xem nake. Bes divê beşê wanî sembolî weke hev bin. Ravayên wek hev ew ravayên ku beşê wanî sembolî wek hev in. Ew reveyên ku beşê sembolî wek hev in. Cem min mînakek. Gunham got nîgetîv 8x û 3x. Ev her du rava yan jî her du pêkhate wek hev in, çimanê beşê wan î sembolî wek hev in û heman hêz in. Cem min gum got pozîtîv 9 y z û nîgetîv 5 y z. Ev her du re pêkhate jî wek hev in. Çimanê beşê wan î sembolî wek hev in. Yê hejmarî xem nake ber ne wek hev bin. Bes divê sembol wek hev bin. Niha ez karim bêjim pozîtîv 5 y û nîgetîv 3 y bi hêz do ev her du wek hev in. Li vê derê ev her du pêkhata ne wek hev in. Çima ne wek hev in? Li vê derê y bi hêz do, li vir y hêzayê nîne yanî hêz yek e. Li vê derê ne wek hev in. Ne wek hev in, beşê wan î sembolî hêza wa ne wek hev e. Vî awayî cem me beş ev her du wê pêkhata pêkhateyên ne wek hev in. Cem me cûreya duyê ya pêkhateya dibêje pêkhateyên hevdij. Ev pêkhata divê beşê wan î sembolî weke hev bin, hejmarî jî weke hev bin lê beşê hejmarî de divê hêma hevdij bin. Cima pêkhateyên hevdij. Cureya duwê cima heye pêkhateyên hevdij. Pêkhateyên hevdij çawa ne? Min got ew raveyên ku beşa sembolî wek hev in lê beşa hejmarî hevdij in. Divê li vê derê min got nîgetîv do y raveya hevdijî wê pozîtîv do y ye. Ev her du rave hevdij in. Beşa hejmarî weke hev e, sembolî weke hev e lê hêmê wan hevdij in. Nîgetîv heft zêd ya raveya hevdijî wê pozîtîv heft zêd e. Raveya hevdij ji pozîtîv deh y re, raveya wê ya hevdij nîgetîv deh y ye. Raveyên hevdij ew raveyên ku beşa sembolî wek hev in lê beşa hejmarî ê hêmê wan hevdij in. Bi vî awayî me pêkhateyên nas kirin, pêkhateyên wek hev û yên ne wek hev çawa ne, pêkhateyên hevdij jî çawa em nas dikin. Ceme dibêje di pênc rewşan de ne pêdiviya me bi hêmaya hevdanê nîne em binivîsînin. Ka em her pênc rewşan zanîbin ku hêma hevdanê pêdiviya me bi hingî nîne em hêmê binivîsînin. Ceme rewşa yekemîn dibêje pêdivî nîne di hevdanê di navbera hejmar û sembolê de binivîsînê. Weka ji dêla tu deynê sê hevdanî x dikarê deynê sê x. Pêdiviya me nîne em hevdanê di navbera hejmar û sembolê de binivîsînin. Bi rewşa duyemîn dibêje pêdivî nîne em di navbera sembol û sembolê de binivîsînin. Dikarê deynê x, y. Pêdiviya hevdanê li vê derê jî nîne. Di rewşa yekemîn di navbera hejmar û sembolê de em karin hêma hevdanê nenivîsînin. Rewşa duyemîn dibêje di navbera sembol û sembolê de. Di rewşa sêyemîn de dibêje di navbera hejmar û kevanê de. X komî do. Li vê derê ne pêwîst e ez binivîsînim. Ez karim binivîsînim sê cih de kevana xwe deynim X komî di do. Li vê derê di navbera kevan û hejmarê de jî pêwîstiya me bi hêmaya hevdanê nîne. Ez zanim li vê derê min sê ez ê hevdanê kevanê hemû kim. Li vir hêma hevdanê pêdivî pê nîne. Cem me rewşa çara dibêje di navbera du kevanekan de. Weke li vir y derxistinî sê, li vê derê x komî çar. Li vê derê hevdan ku hebe jî ez karim vê hêma hevdanê nenivîsêm. Yanî ez deynim y derxistinî sê û x komî çar. Li vê derê ez her du kevanan cem hev de binivîsînim, di navbera wan de hêma hevdanê Ez karim nenivîsênim rewşa pêncê û ew jî ya dawî dibêjê di navbera sembol û kevanê de. Di navbera sembolê û kevanê de weka gom got way hevdana X derxistinî heft. Li vê derê ez karim navbera vê sembolê û kevanê de ez nenivîsim ez karim deynim y ke X derxistinî heft. Ez karim bi vê rewşê jî binivîsînim. Cem me rewşê ku ez Hêmaya hevdanê tê de nenivîsim rewşa yekemîn di navbera hejmar û sembolê de, rewşa duya di navbera sembol û sembolê de, rewşa sêyemîn di navbera hejmar û kevanekê de, rewşa çara di navbera du kevanan de, rewşa pêncê û ya dawî di navbera sembol û kevanê de pêwîstiya me bi hêmaya hevdanê nîne. Bi vî awî bi vî awayî me wana xwe bi dawî bikir kam herin hîndarî bi hev re çareser bikin. Dema kam hîndarî bi hev re çareser bikin. rûpela 48. Di pirsa yekemîn dibêje me ka raveyên bîrkarî yên ji van hevoka re binivîsîne. Du qatê hejmara x yek jê kêmkirî du qatê hejmara x du x a. Yek jê kêmkirî derxistinî yek. Ya duê sê qatên hejmara y sê qatên hejmara y sê y ya. Zêdey pênc komî pênc a. Li vir dibêje dema hejmara zêd zêdey sê ya. Vaye hejmara zêd zêdey koma sê mê hejmara sê ya nivîsîn. Zê sêyeka hejmara x yani yek belavî sê x sêyeka hejmara x û do jê kêmkirî derxistinî dido. Dibêje hejmara y zêdey nih, y zêdey hejmara niha. Vî away hevok bûn me reveyên wan î bîrkarî me nivîsandin. Li vir dibêje ka nirxê hejmarî ji vê re bibîne dema x yeksanî du do bê. Em ê ji devêla x her carekê me hejmara du a deynî. X va ye me du do danî ser wê hêza do heye. Komî yek, yeksanî do bi hêz do çar, komî yek yeksanî pênc, nirxê wênî hejmarî pênc e. Pirsa sê dibêje pêkhatina bîrkarî ci me hene ka beşê qatî û beşê sembolî nîşan bike. Heşt way, heşt. Qata sembol y ye. X yek qata sembol x e. Nîgetîv yek belavî do z, nîgetîv yek belavî do ev qata z sembol e. Vî awayî jî me pirsa sê me çareser kir. Kam herin em derbasî pirsa çarê bibin. Pirsa çarê dibêje me ka pêkhateyên yên wek hev bigihînin hev. Em zanin em werin pêkhateyên wek hev çawa bûn. Beşa sembolî divê weke hev bê lê ya hejmarî xem nake bir ne weke hev bê. Niha yek belavî sisê way. Ka em werin divê ji nav va de hejmara y hebê. Niha ev x e, ev ne weke wê ye. X bi hêz du e, ev jî ne weke wê ye. Ev y lê x jî pêr heye, ev jî ne weke wê ye. Hejmara dawî sembola y tenya li vê derê em ê bigihênin vê. Dibêje nîgetîv do x y. Nîgetîv do x y sembola x û y di nava xwe de digire. Vaye jî y x digira em ê va bigihênin hev. Sê x sembola wê x e. Em werin vaye nîgetîv sê x. Ev nake ev pêkhateyên wek hev in jî û yê hev dijin jî. Li vê derê cem e dibêje pênc x bi hêz du ev vaye heft x bi hêz du em ê bigihênin hev. Li vê derê ev jî Pêkhateyên wek hevên cem me me gihandin hev. Bi vî awayî wana me û hîndariya me bi dawî bû. Ez bi hêvî me we jê sûd wergirtibe û bimînin di nav xêr û xweşiyê de.